Hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em li gundê Hindistan ê girêdayî navçeya Wanê payîza Vanê. Navê gund Hindistan e. Bi rastî jî me jî yanî wa balkêş bi me hat. Me got ev nav ji ku hatî navê Hindistan e. Em ê fêr bibin, em ê hîn bibin. Çawa? Em ê xwe bera nav gund in û mikrofona xwe dirêj gelê gund bikin û di serî de jî veya jî em ê bipirsin em ê bibin navê gund ji ku hatî. Belê temaşevanê me hêja ka em dû dirêj nekin û em dest bernama xwe bikin. Ka bidin pê me û em xwe adakevin. Werin. Çava bên ser. Nav xêrê de be, ser û çav nêşê. Navê min Yaqûb, Yaqûbê Hec Hesen, ez xelqê Hindistanê me. Belê. Xale em derbas bûn we kar mar dikir vir kom bûbûn xêr înşela. Karê zivistanê dikin. Em bo camiyê dara hûr dikin. Em bo mala xwe dara hûr dikin. Karê zivistana xwe dikin. Dar hişk bûne ne were? Darê hişk em hûr dikin seva camiyê, seva mala xwe. Ne giyanî ter û hûn dara jê dikin. Dar hişk bûn. Na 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 darê hişk in em seva şewata zivistanê teybîra xwe dibînin. Zivistan jî no ye. Zivistan jî teze başlangica wê ye. Û ev bêjim sê çar pênc meha jî dewam dike. Dewam dike. Gelek sala pênc meh nîva jî dewam dike. Şeş meha jî dewam dike zivistana memleketê me. Salê çûn germa zêde bû. Îsal îsal sala çûyî xweş bû. Îsal hûn divênê çawa? Îsal jî baş e. Îsal jî eymîna sala dibe îzna Xwedê. Ê were baş e ya berf bibare baş e? Na wele berf berf nexweş e. Çima? Ê divê berf nebare jî divê nabe. Berf bibare bo erazî, bo ekin ewa faydeke baş e. Ev memleketa çunkî qûrû sawaxa wê zehf e, serma wê zehf e. Berf genim, erazî muhafize dike. Ew divê rehma Xwedê tune be, merê ew dibe nika debara xwe jî bike. Rast e, eyn wisa. Her tişt balê rehma Xwedê. Rehma Xwedê ser her tiştî re. Hûn ser çav. Îja navê gund em dixwazin bipirsin navê Hindistan e. Navê vî gundî. Hindistan ji ku navê wê Hindistan hatiye? Ev gunda goreyê tarîhê pêşiya 1900 de yekî xelqê Hindistanê. 1900 î de. Pêşiya 1900 î de. Ha bi 800 î wan de. 800 î wan de yekî Hindistanê hatiye ev gunda qurmiş kiriye. Piştî. Wî hatî vir ava kiriye. Ewî hatiye ev gund ava kiriye. Karî wî li vir çi bûya? Karê wî jî got zehf meyve darişand, meyve baxçe, sêv, heta got tirî ji vî meleketî datîne. Zevîke me va vira bintara gund heye, kompîle tirî bû. Got giş ewî mervî çêkiribû. Tirî wî vî gundî hêşîn bûye. Meyvê wî zehf meşhûr bûye. Piştî ew çûyî gund kete destê Ermeniya. 1901 heta onbêşê ev gunda dest Ermeniya da bûye. 1900 heta 15. 15 dest Ermeniya da bûye. Ermenî ji wexta çûne ketiye destê Misilmana. Em ji wexta em Qafqasyayê hatin dewletê ev gunda da me. He hûn ji Qafqasyayê hatine. Qafqasya em Cizîrê derbazî Qafqasyayê bûne wira jî ber zulma Rûsyayê derbazî Tirka bûn. Wisa deqekê. Hûn ewil ji Cizîrê çûne. Em Cizîrê çûne belê. Ji bo çi hûn Cizîrê çûne Qafqasyê? Em Cizîrê wira bir bûne dîsa ber ber heqaretê. Em miletê birokî tu car zulmê qebûl nakin. He hûn birokî ne? Em birokî ne. Wira zulm hatiye kirin em ber zulmê derbaz bûne hatine çûne Rûsyayê. Rûsya ji 1914 ê wexta qetlîama çêbû tu jî daha zan çêtir zanî. Piştî wê qetlîamê ewna ji baskê dane bisilmanê nav xwe da. Got îlah hûn ê ji wira derkevin. Miletê me ji wira göç kirin bi zef zehmetî, bi barê hêstira, barê hespa, barê dewara, malê wan, heywanê wan çi hebû bar kirin hatin. Ê baş mesela gund debara xwe zêde ser çi dike ev gunda? Debara vî gundê ewilê pez bû. Vê çevra Xavesorê da pezê Hindistanê meşhûr bû. Zehf bû, her malê du bir pezê wan hebû. Piştî wê her ço kêm bû, her ço kêm bû niha hemû hemû 115 mal e, 15 20 malê wan pez heye. A ew debara xwe jî pê erazî, pê ekin, genim, ceh, once. Xalê me wan jî li virê xalo ji te jî merheba. Merheba sağ ol rehmet Hûn çawa in baş in? Çok şükür elhamdülillah hema îsa. Belê navê te xalo? Navê min Şêx Mislih. Belê xalo xalê me qal kir go gund vala bûye. Gelek jê çûne alî bajarê xerîbiyê. Na min sê gund jî derketine. Qonût hene sê qonût. Ew her sê qonût gundê me çûne. Ew jî berî lîleşima wan vê derê bû. Nava xwe erdî wan bûye ewan kiriye. Ew her sê gund vira çûne. Ew jî xwe çûne şehera. Zarê we jî hene yê derketine xerîbiyê hene? Wallah zarê me jî hene be. Çûne xerîbiyê çûne demira dixebitin. Yek zara min Îzmirê he. Kes ba te heye? Wallah bal min du kurkê min bal min hene. Îca hûn û xalo çi hewdûne? Xwedê ewana birûkî ne em seyîd ne em arasî ne. Em hîzan hatine em xizmê hev in. Bine eqrebayî dî. Yanî yabancî gunda ne me daha doğrusu. Îca êwe jî erdê we heye xalo li gund? Erê wallah erdê me heş xulam ez mame vir em çar biran e niha sisê çûne derve. Ez tenê mame vir sewa erd mame. Bes heywanê min jî tune ez pênc mîşkê me hene. Çend donim erd? Erd walahi 50 dolim e. Ê ka rewşa erd ji me kare Wallahi rewşa erd tiştek lîne ama giha e başka tune once e. Hûn genim û cih Xwedî germê me tune em germe nareşin. Na. Bira dîm hene bal me gundî direşin ez xwe nareşin. Ez hema xwe yê xwarinê me hema rûnê dixwim. Erê xwedî. Wala were ji me re biserfi baş e. Xwedî hema xwedî edan me heta niha sana avna cînarê min dizane. Ê baş em divên mala wa va gotinek wê dawî hebe moya jî bigirin. Hema hîn sax bin. Xwedî kêmasîya we neke. Ser çawa bîn xêrê Xwedê bîn. Malê ava. Huzûrê bide, Rabbê alemê silametiyê bide, temamê bisilmana bêqeza bêbela bin, em jî ewladê me ji teway hûn ji teway. Sax be malê ava amîn em dibêjin bila. Xaltî merheba. Merheba Xwedê ji te razî be. Çawa yî tu baş î? Tu sax bî Xwedê ji te razî be elhemdullah. Neviyê te ye? E. Hûn digerin bi hew dûr e? Em digerin. Em çi bikin? Yanî em bivêjim tu ji ku tê deri ku? Em em min van dera xwe re digerin. Ev baxçê we ye? Bala baxçê mala bavê min e. Ê te yî jî. Yê min e jî. Tabii yê min e jî. Nevî navê wê çi ye? Nevî navê wê ya Helîn e. Helîn e a navê çi xweş e. Ew xorta jî heye ez bawerim navê wî çi ye? Navê jî Hesen Alî. Hesen Alî hala were were. Hala hala ka bize bize ku çi hala xaltiya min çûşê. Şerm kir ma tu çi ku? Hala Hesen Alî. Hala bize ji te re qala çi bikim? Ka were. Were wî hala min ji te re qala bike. Tu çi karî dike? Heywen heye, dewêr heye. Bise em ê qane bike bise. Ha tu çûyî Zozana? Tu çûyî Zozana? Hala em çûne Zozana. Me çûne Kudeyê, heşt sal em çûne Kudeyê. Em çûne Keyşgolê. Di emrê min biye 60 salî ne pezê me ne heywanê me heye. Ê tu bêriya wê nakî mesela? Ne wallah bêrî tune ne êdî. Ne ne tu bêriya wê nakî, tu hez nakî? Ez zeh hez dikim tune. Ez zeh hez dikim tune, zara firû tune ne. Belê belê. Ê mesela xwe ta hûn diçûn Zozana, hûn çend meh diman xaltî? Em sê meha diman, em du meha diman, em çûne Kergolê sê meh diman, em çûne Kodayê sê meh, çar meh diman. Ev çûn Zozana, şivan ev ya jî zarokê malê mesela diçû çêrê. Xwe ta diçû çêrê we çi dikir? Me xwe ra îşê xwe dikir, nanê xwe dipet, hevîrê xwe distira, lorka xwe diqetan, penîrê xwe hildida heta pez dihat. Pez dihat me car rad Giş giş gul û sosin bû ne were de. Giş gul sosin bû xweskan niha tiştek tune. Niha hema kena qulkekê xaniya da deyse me girtine. Mere aciz dibe ne were. Erê wellahî dî mere aciz dibe. Ez bawerim sebra te jî neviyê te ne. Nevî jî tune baya tê zêde zêde aciz bû. Tabî tabî. Ez nevî neviya zêde tiştek tune ne. Zarok çend in? Xwedê zarokê min çar kurê min hene çar jî qîz hene. Zevî ez qîzika mêr kiriye çûne halê xwe kurikî zewî jî ne çûne halê xwe ez jî mame halê xwe da. Wele. Tu xalo mane? Xalo ji tune. Xalo ji tune. Rahma Xwedê. 20 sal. Erê Xwedê îşa 18 sala çûye. Rehma Rehma Xwedê lê be. Xwedê şe razî be Xwedê. Xwedê ne nevî bin wê çexê tê zêde zêde eciz. Ew em çaw kirin. Ja nevî şêrîn ya zarok şêrîn xwe. Nevî nevî şêrîn wele nevî min zarokane. Ew jî eynî zarok e. Dije zar guzin ew kalkê guzan e. Kalkê guzan e. Kalkê guzan e. Ey dam zêde te eciz nakin. Te şerm jî dikir wa me çend gotin me hudûr kir. Xwedê ji te razî be. Nav xêr bû xaltê. Ey nav tişta en. Hêja gundê Hindistanê, mezûbanê me kî ye, mezûbanê me li ba me ye, ka bila ew xwe bide nasîn, niha min li hewşa wî nim, ber mala wî ne. Merheba ji te re. Merheba ser sera, gelek xêr hatin. Nav xêrê de be. Em tu mezûbanê me ye, em mêvanê te ne. Ser sera xêr hatine, gelek sax bin. Belê, nav xêrê de be. Niha em li gundê we ne, me pirs kir, em ji te jî pirs kin, navê wê Hindistan e, navê gund. Ji bo çi Hindistanê? Wela xalo wan ji me re got em ji te jî bigirin. Belê hevala anîne ziman serî de nêzîka 100 150 sal beriya naka dibêjin yek ev gunda destê wî de jiyana wî ya xelkê Hindistanê bûye. Ber wê navê gund daniye Hindistan. Wer maye he? Belê wer maye heta îro jî Hindistan berdewam dike. Debara xwe zêde kar û barê xwe çi ye? Bi rastî. Serî di mesela Hindistan û derdorê jî. Belê em zaten jiyana em bijin îro jiyana Hindistanê çi be gundê devdorê jî jiyana wan eynî wek hev e. Îro sîstemê çi kir? Em bêjin berê vî gundî de pez hebî, heywan hebî, em bêjin çandin hebî, zevî hebîn, her kesî yanî dikaribû yanî jiyana salê pê keda xwe pê em bêjin keda milê xwe danî diqedand. Mixabin sîstemê issa kiriye ki îro em hewcî ça dibêjin em hewcî Sîstemê bûnekî îro te em bêjin ya îxtiyarekî veyahut em bêjin engelliyekî meaşekî ha tiştekî ew didê kî milet bêxîret biye yanî milet hewcî xwe dike. Yanî devamlî milet hewcî sîstemê be. Gere em miletê me miletê kurd gere em bizvirine ser jiyana xwe ya berê em ked emekê milê xwe Yanî em isa bikin kî îro em hewcî sîstemê nebin. Yanî ji gotina te jî me fehm kir ku êdî gel, milet zêde kar û barê xwe yê berê mesela nake. Ji ber ku mesela em vêjin çend quruş bi jî ji cîkî meaşekî distîne, pirakî distîne. Kar û barê xwe de jê berdanê mesela wek me gote pez û em vêjin dewêr ya jî çandinî ya jî karên wekî din ê li gund çi be yanî. Kêm bûye ew karwan. Belê zaten kêm ça min serê de gotî kî hew yanî sîstemê em hewcî xwe kirine bona em bêjin çar qurişa yanî em hatine wê em bêxîret bîne. Îda em xîret nakin îro gunda de mesela jiyana me em bêjin pez be, zevî be, çone hatin be yanî em isa bêxîret bin tam ev jiyana me îro kêrî dewletê tê, kêrî sîstemê tê. Çimkî sîstem dêje miletê kurd hindî hewcî me be, hindî yê dûr çand kultura xwe be. Yanî bi rastî jî buhayek heye hew dibe. Îcarê gotina we yî dawî em weye jî bigirin û em dîsê xwe bera nav gund. Gotina me em dîsa dibêjin gelê me yanî ser navê em bêjin Hindistanê tenê naaxifim ser payîzavayê hemû ser miletê Kurd hemû bira daxwaza me jî ew e her tişta xwezayî çi be wê jiyan bikin. Birine bizirine ser xwe tişta xwe ya xwezayî. Ne hewcî sîstemê nebin. Bira em bêjin xebata wê be çi be cihê ça em em bêjin vira bê jiyan kirin. Vê xebata wan be karê wan kar û barê wan hemû ne ku îro hewce îro cîwanê me herin dekevne xerîbiyê îro rojê belkî deh ciwanê me înşaata dikevin tênê kuştin yanî em ew hemû tişt ber çavan e em dibêjin ku bira bizvine ser xweza xwe. Saet xweş. Belê. Belê em û Kekê Delal. Mazûbanî wek me got. Em ê me pêr sohbetek kirî cem ê niha disê xwe bera nav gund in. Me nav gund piçkî geriya bû. Me got em kekê min jî sohbetek bikin û ca me hêdî hêdî xwe bera nav gund in. Em xwe bera nav gund in. Belê hedî keko em herin. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawa ne baş in? Baş im gelek spas. Hûn çawa in baş in? Bela sax bin malê ava. Ka wek jin em ji te bipirsin jiyana jina li gunda çawa ye, çilo ye, hûn çawa lê dinerin, kar û bar çi ye, zehmetiyê wê çi ye, xweşiyê wê çi ye? Belê em jî serî de dibêjin hûn xêr hatine. Ser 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 çava hatine. Yanî jiyana jinê her tim zor e zaten. Gundi de be, ku derî hebe jiyan welata de jiyan bo jinê zor e. Yanî em ji gunda de karê me yanî mal e, piçûk in, nan patine. Yanî em van kara pêk tînin. Hevalê zilam jî zaten devra dixewitin. Dişine înşata. Dişine devra dixebitin. Yanî karê me jî vê gavê gundi de ev e. Ne me got yanî jiyan zor e jiyana mesela berê digotin jiyan zor e belê jiyana wê demê daha baş bû. Yanî wê zemanê her tişt xwezayî bû mesela û cînaretî hebû, hevparî hebû em dibêjin ya qomîn yaşam mesela. Jiyana qomîn a. Jiyana qomîn mesela eger hevaleka jin cihê mesela piçûkê çûne biya cînarê kiçika xwe dişanda halî wî de bûka xwe dişanda halî de yanî ew dema daha baş bû. Ew dema jin gel êk kar dianîn. Kar pêk karek hebiya diçûne alî cînarê xwe karê xwe pêk dianîn. Belê mixabil yanî ew ev deme niha wisa lê hatiye yanî em dijin yekîtayî. Yanî pirayê ne pirayê de em kene yekîtayî mesela herê kes jî mala xwe de ne yanî cînarê te bikeve tendurê bê te sotin jî cînarê te dinê haş pê çûnî ne. Yanî ew alîkariya berê nemaye tu dibêjî piştgiriya berê. Ew piştgiriya berê ew alîkariya berê ew dengbêjê dayikê me û mesela tendur dadidan nan dipetin em diçûn piçûk in em bala nan rû diniştin ji bo me çîrnok digotin. Nemane ew jî ne werê. Ne ew çîrnok jî nemane yanî. Ji xwe mesela emrê xwe temenê xwe Mezin be em bibêjin pîrê me hebin xal ya jî em bibêjin xaltî be ew bi xwe dîrok in. Ji ber ku mesela emrî wî 70 80 be ew bi xwe dîrok in. Yani tiştê te got yani ne hewcê nake ji em bibêjin kela hebe ya ji em vê xênî hebe falan. Emrê xwe mezin hebin, temenê xwe mezin hebe ew bi xwe dîrok in. Em dê mala te ava gelek spas bi xatirê te. Gelek sax bin ser serê. Xaltî merheba ji te re. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be qurbana te. Navê te xêr? Navê Saniye. Xaltiya Saniye ev jî nêviya te ye? Belê. Ez dibêjim zarok we mezin kirin lê nevî jî bûn para we ne were? Belê nevî para me ne. Çend neviyê te hene? Wele ez heft heşt li ben. Di kurkê me ne nevî. Belê erê. Navê wê çi ye? Helîn. Hêlîn e ha. Belê. Bavê Hêlîn li ku ye? Bavê Helînê ji wê he. A wir kar dikin ew ê bavê wê? Belê dermanê xwe dikişe bira. Ew teze çêkirine dikişê. Hêlîn ku dere dixwaze ber di bila here. Ew ew xwarinê digere ez bawer im. Îca xaltê te got du kurikê me heye. Belê. Li ba te ne her du yan e? Yek mala wî we yek ji wî ha cida ne. Ew ew mal e. Ew jî cîran e nêz e. Belê cida ne. Belê. Keçikê te qîzikê te tune? Qîzikê min hene mêr kirine. Li vî gundî niya na? Nexêr. Yek tenê birayê dişûne. Hêlin çi? Tu çi dixwazî? Ev tişt nîxwarin. Dawa dîsê xwarinê dike bi Xwedê. Aha mêşek jî ha bi ser me bidin. Ha bila ew ji te hêlîn. Ew ji te hêlîn. Emrê te çi ye? Temenê te çi ye xaltî? Wele ji hemû xwe re dirûnim. Emrê min 70 sal e. 80 70. Xwedê emrê dirêj bide. Ji te razî be. Îcarê tu ji vî gundî ya tu bûk hatî vî gundî xaltî? Belê ez nexêr bûk hatime vî gundî. Ha tu ji kîja gundî hat? Ew gundê jorî. Paçe. Ew ji nêz e yanî he? Belê. Ê mervantiya we hebû ya na? Na. Ha belê. Îcarê mesela xwe te tu bûk hat vir li vî gundî çi kar hebû, we çi dikir, we çi nedikir? Çûne zozana, pez hebû, heywan hebû, kon çît hebû, me bar dikir. Me pez didot, em ve bêriya dirûniştin, niha tişta tune êdî hemû firone em betal in. Wele. Wele. Ên hew aciz dibin. Nexê ez xwe aciz dibim ew ne dîhîmî xweşî bûne. Divê wiha xweştir e? Belê divê wiha xweş e lê aciz dibim. Xaltiya dibêjim taba berê pir bû ne were zehmetî pir bû. Zehmet pir bû dîsa dinya niha xweştir bû. Ji niha xweştir bû. Erê wele niha xweştir bû berê niha xweştir bû. Çî wê xweş bû mesela ana. Em dixebitîn em diçûn em dihatin me pez dot. Em diwestiyan em baş bûn nexweş nebûn niha em betal in nexweş in. Ji betalî em nexweş dikevin tu dibêjî. Em nexweş dikevin. Erê wele. Ciwanê niha naxwazin wî karî jî bikin ez bawer im. Wele ciwanê niha naxwazin dibê em em bigerin razên cî heyat xweş e cîran heye dinya xweş e wan re. Televîzyon heye ji xwe li ber televîzyonê. Xalo çû rehmetê. Ha rehma Xwedê lê be. Tu divê telê nerî tişt wî çê nabe. Te got min got te xalo nerî tişt jê çê nabe. Rabû te wî revand he. Min revand nekarî. Wala xaltiya me jêhatî ye. Ê baş e xaltî. Em zêde te aciz nakin. Em dê bi xatirê te gotinek te dawî hebe moya jî bike. Qurban Xwedê ji we razî be. Wa dê bi xatirê te. Dê bavê we be ser çavê me. Belê temaşevanê me hêja xort û keçê gund. Em li hevdû rast hatin, me got em çend xeberdana ji qewla serhediya em bi hevdûr bikin çend gotina. Ev xorta jî zêde zêde dikene. Em bi serî di wî dest pê bikin. Xorto merheba. Navê te çi ye? Mehmet. Navê te çi ye? Mehmet. Mehmet? Ya la serê xwe re kilo. Xwedê tu mudayim te bikenîne. Lê ka bisek em çend xeberdana jî bikin. Hûn ji ku dihatin niha? Hûn ji ku dihatin? Mekteb. Mektebê. Mekteb. Mektebê. Ew ê destê te çi ye? Ê kê ye viya? Navê we çi ye xorto? Navê we çi ye? Ya me Berat e ya vi zî Mamet e. Tamam we baş e. Navê we em fêr bûn. Ava ye çi ye? Navê wî. Oqe. Oqe? Oqe la wa ne got silah e. Ya jî wekî din. Ev navê çi ke? Me ew digot zanê? Me digot çeqelîk. He çeqelîk navê. Ka em werim vir jî navê te çi ye keçika xweşik? Nazlı. Nazlı. Tu ji ku dihat Nazlı? Mektebê. Mektebê. Dersê te baş in? E. Kîja baş e? Matematik. Matematik? E. Diya min divê tematîk. Ez jî dibêjim matematik. Tu jî divê matematîk. Ev Xwedê wa çend hebê dî jî hatin. Ka werin werin werin. Werin. Belê. Werin vir werin cema vala xwe werin cema vala xwe werin vir werin vir werin vir. Hûn bi xêr hatine? Xêr hatî? Hûn şermok in. Ka nav we de keskê dengî wan xweş, strankê, pevr em bivêjin heye? Em kîja kilamê bêjin bi hev dûre? Babo zimanê we kulliya xwariye. Hûn heqa reviyan belasebe bi Xwedê. Ê de baş ka em em destê xwe bakin. Em silavek bikin ne werê. Belê. Belê de hate bi xatirê we. Belê temaşevanê me hêja em bi zaroka re axifîn, em pîra re ê temenê wî mezin axifîn. Wek ji qewla serhediya me xeber da lê bê ciwan jî nabe. Niha ciwanê gund jî li ba me ne. Îca merheba ji we re. Merheba. Çawa ne baş in? Baş bûn çend nabê. Bila hema hûn baş bin. Îca me meraq kir ka ciwanê gund li gund çi karî dikin, rewşa wan çi ye. Mesela em derin gelek gunda ciwan îdî nemane bi rastî. Lê ev gunda va em li we rast hatin, hûn têra xwe hene ez bawer im. Berê em gelekên dikin. Em berê da se'b û şor emel pes heyan hebû. Em çûna yarê înşata batî şoran qerîze îş tine. Dibe şu an her malî bige heke malî 10 liv genç hene boş îş tine. Emel tine. Tu jî çûyî bajarê din? Ez çûme bajar ew 4-5 meh şol tine betal im. Yanî keko ez çawa bibêjim ji ber ku hûn vegeriyane gundê xwe bi rastî jî ez dibêm tişkî baş e. Lê ku belek kar tune yê ew ne baş e. Yanî mesela pez mez merê xwedî bike merê nikare dîsê pez xwedî bike ma. Yarê karê me bizvire memleketê xwe topraxa xwe fise û feedleta xwe gelek şey baş e. Yarê batî sevgî saygı olsun û feedlet olsun çone hatin qedir qîmet nema. Ema şu an kar îş tune. Ê gunda de jî yaşama gunda jî gelek de tune be pes heywan tune be da siqintiye. Hetê we betal in etal in digerin ji xwedan mezin me kanê çira dibe sona wê jî. Betal û etal. Mere nikare pes xwedî bike wek dê û bavê me. Dikarin xwe bikin dikarin ama şu ankî durumê de nikarin. Divê em karekî giran em nakin. Ji ber vî hewî kar nakin were. Yanî xwe ta pê xwestin kari pes xwedî bikin. Aynen wisa heta hebe pes pes xwî dikirin ama niha jî dî nikarin. Heçî firotin ey dî nikarin bikerin jî. Ma ser me lê demirciya îşçiya. Ê keko mesela ez veya bipirsim karê em bêjin ser hesin înşaata tu kevira di ser dilê xwe û ew înşaata serê heta serê sibê heta êvarî yanî pez karê pez ne rehettir e? Karê pez rehet daha rehet e. Ji bo çi em pê neqayil in? Yew me got do înşaat da xweş em tew gençbûna xwe hemû rewîne îş me got înşaat da xweş e diçûn digerîn ew yo vira zaf îş hebû niha jî durumê dirnî vira daha rehet e ane gorî we vira daha rehet e. Yanî temaşevanê me hêja nerîne ku heyî xwesteke ku jî heyî meseleyê derim bajara jî yekî gund hebe ew jî dil dike divê ez herim bajara divê jiyana bajara xweş e na ji xwe re digerin vir du wê de lê bi xwedê serê sibê radibe heta êvarê dişixulin Millet ji xwe re digere, ew ji xwe tenê lê dinere. Belkî rok wan betlana wan hebe, ew ji heya êvarê raketî ne were yê hûn pev nexebit. Yanî mesela em vê jana li gund hûn çi karî dikin? Em tiştek nakin. Tişkî nakin. Mesela divêje dê bav divê hela vî kevrî rake, hela dinya em divên ef û pif ne were. Eyvallah. Kes nake. Berê sabû niha na. Na hebe em ê bikin êdî. Çimkî me qedrê malê xwe Çola mala xwe da alamiş dibe. Çawa we fehm kirin û çûn xerîbiyê we fehm kirin? Bo şem, bo tirka, bo yalê batiyê xaniya çê dikin, tu du roj heqê xwe ji nav wergirî. Xwedî yaşa mayî zor e. Xwedî te aîlê, eqrabê, biratiyê, xêra û şera te temam uzaqlan. Emrê te batî çe. Ama me wek memleketê xwe be, topraxê xwe be, nexweşê xwe, çona xwe, dehatê xwe, her tiştê xwe bolûmî jî tiştek gelek baş e. Yanî tu çûyî keko tu jî çûyî bûyî bajarê. Ez çûme xew. Te çi kar dikir dûrê? Eynî min jî demir dikir. Hesin karê hesin dikir. Te keko? Em hemû îşê demir danin. Hûn giş tu jî çûye? Ez çûme. Tu jî çûye. Tu emrê te çi ye? 19. 19. Tu 19 salî çend sal bûyî tu derê? Ez salek par çûme. Salek par çûme. Te ana bibi te dil dikir dîsê here? Mecbûrî ye. Yaw zehmet e, wela ne zehmet e keko. Zehmet e, zehmet e anegorî îşê vira me re wira daha xweş da dem niha ji lê derinin vira daha xweş e. Yani îşê vira daha rehet e. Piştî we dît pê vê wija hûn wir divê ne were? Erê wele. Berê belka bû na em zewicî me re daha zor tê. Mesela berê belka bûn dayik bavik tene bûn niha jî jinik hene zarik hene. Divê ma tê ka kengî were, ma zarok nexweş e, ma. Erê wele. Cek di here xebatê, cek di zor nexweş ke, cek di gêrî were. Îstanbulê sa nexweşekî, biçkî te nexweş in tê Îstanbulê kulexê bê sa talîlekî ve sa sorun be sorun çi be siqintî ye. Lê belê keko mesela krîz jî heye li bajarê xerîbiyê jî kar nemaye ji xwe kar zehmet e ew e. Li gund jî ana hûn betal in. Yanî fikrek we heye hûn çi difikirin hûn çi karî bikin? Nête ku mesela yan li vir zêwiyê xwe ya jî em ê ser pezê xwe bin ya dîsê hûn ê herin ya jî wekî dî çi çarek yanî hûn difikirin? Em şu andan ha serza düşünmüş dibin beklemiş. Difikirin. Bir telefonayı beklemiş dikin ka. Ne beklemiştik lo em bendê ne. Em telefonê benda wî ne ka me re bê mana gorê ya ka îş çê be çê nebe ew ji belî nîne tabî kî. Vî krizê de îş tune şu anda. Tu kê aramış dikî cê wala tune şu an. Tu li kê digeri divê kar tune. Cê îş tune. Beklemiş dikin ka ala Xwedê me. Hûn bendê ne. Nesîp. Hûn bendê ne. Eyvallah. Bes. Hûn tu fikrek we tune hûn tenê were sekinî ne. Telefonek hebe em diçin. Telefonek tune hebe em naçin. Çi ye mesela heta niha feqlî bû niha jî fikra me feqlî ye. Me xwe di em xwe sê çar bira ne me xwe niyet e qismet be em ê xwe re pez bistînin. Eyna berê heywan, zevî, genim olsun. Yıllar de mesela em ya li batî axixîn çeka boş e, çalışma çeka boş e. Qe nebe tê li gundê xwe be, tê nav zarokê xwe be. Zarokê xwe de bira ça perê te kêm be, qirşê te kêm be ama te nav heywanê xwe, pezê xwe, mala xwe, kedê xwe, sıqintiya xwe him patronê îşê xwe bî, him patronê îşê xwe bî. Baş e. Ez tişkî vêjim. Berê ana çend sala zû de bû ez jî çûm înşeata xebitî min tu zane. Ez li cîkî Îzmîrê bûm. Jê divêjin şî şûnak tê milet tê dikeve behr mehrê. Ez li înşeata dixebitîm. Heqa zehmet e. Ez înşeatê dixebitîm û milet ji xwe di nav avê de bi avê dilîst. Heqa te'del min dihat nayê gotin tu zanî. Û kar jî giran bû zehmet e. Ya vira her kes wek hewdûyê pezî wî vir di wê de û ne xerîbî jî qe nebe merê êvarê tê cem dê û bavê xwe zarokê xwe. Belê temaşevanê me hêja em bi hevala re me gom ciwanan re biaxivin hela ka min in rewşa wan çi ye. Weke me lê nerît rewşa wan bi rastî jî hepkî ne baş e. Ji ber ku kar tune ye. Îşellah ew ê bibe wek hevalê me got we wî ji xwe çarak dîtiye. Divê ez ê wek bav û kala ez ê xwe pez bigirim, ez ê bistînim û em ê wek berê herin zozana. Qe nebe divê eger perê wê hindik bi jî qe nebe em cem du bavê xwe ne zarok Ew çawa telefon dengê wê ya. Dengê zaroka tê wele. Belê keko em tên mala wa va em ê gund berdewam bikin em ê lê bigerin. Em li te qelibîn me dît tu ku diçû? Me te sekinan. Min jî min wira vira dîtin min ez hatime vira min got ku ev koma milet vira bera biye ka çi dikin erê xwe. Tu ber me dihate? Ez ji vir de dihatim. Bi Xwedê em li gunda digerin îcarê xortê gund hebû me rewşa wan pirsî me got ka rewşa we çi ye? Rewşa xorta ne baş e divê kar tune ye. Wellahî. Tu dibêjî çi ser ve? Hinekî heyat balixî ye. Rast bin pere qîmetsiz biye. Bî heyat balixî. Hinekî geçim zor biye. Tabî bî heyat balixî. Xal navê te çi bû? Navê min Îdrîs e. Xal Îdrîs lê tişkî wiha jî ez bawer im. Yanî xorta jî gotin. Gotin wek bav û kalê xwe mesela pez û zozan û erd û vird û wê de divê em hebkî elimî ne. Hîn bûne rehetiyê. Tişkî wiha jî heye gelo? Hebû zozan berê xweş bûn em çûne zozana me avê sar dixwarin. Me toyê miya dixwar, me mastê miya dixwar. Xort nema derin zozana? Na dî naşne zozana germ jî hema germê de dimînin. Hebke piçkî hînî rehetiyê bûne ez bawer im. Hîn min rehetiyê jî min ew gencê niha zatin. Lê Berê zehmet bû. Jiyan ne were. Lê xweştir jî bû. Qe nebe mesela ana betal û etal digerin, aciz dibin, sebra wan nayê, di fikara de ne, divê ka ê çawa bibe, çilo bibe. Ê mesela hûn ji wan re navêjin ka em ji wir pez bigirin xortê gund. Herin zozana wek mey berê qe nebe mesela karekî. Hetê wine naçin. Wek ku dar jî nakin ne were. Di vira pera bireşin heta wê naçine. Na hîmê rehetiyê bûne. Hîmê temîzlikê bûne, hîmê rehetiyê bûne, hîmê xweşiyê bûne. Ê we zaro hene xal çend in? Di kurik hene yê mezin cêda yê jî bal min e. Ew jî betal e? Betal e. Ew jî divê ez narim zozana pez xwe dî nakim. Xweyî dike mecbûr e xweyî ke axir mecbûr e me gundala rûnê mecbûr ne me hindek pez xweyî kin xweyî nekin jî îdare nabe. Pez heye ê we ye? Heye hindek heye qederek heye. Lê belê hûn narin zozana ne? Tenê li malê. Îsal çar pênc sal em naçin. Gund hemû milet hemû naçe yanî. Ê ji xwe êwa hûn nema karin Temenê we mezin bûye û xort jî nar ew ê çawa bibe ê pez li mal bin. Wele wisa bûye êdî. Ê mesela ew pezê we heye ji bo malê yan hûn şîr mîr difiroşin jî xa? Wele bona malê digirin heke zêde hebe difiroşin. Heke zêde hebe dikine penîr, penîr difiroşin. Şîr nayê firotin. Penêrê sîrik e ya na? Sîrik jî e sîrik dikin. Sîrik dikin. Kîloya penêrê sîrik bi çi ye xalo li ba we? Diçe vê gavê bike 20 milyona diçe kîlo wê. Ez vêm li bajara bihatire ne were cem me bîsta disînin li bajara. Jêrê daha bihatire tabî. Vira wanê normal e jêrê daha here Anadolê daha bihatire. Tu karî ji me re qala penêrê sîrik bikî çawa çêdibe xal? Penîr vatê şîr Dotin berî qazanê din hinde qederek maya davêjinê kevçiyek du kevçî maya davêjinê li hev dixin li hev dixin nivînekê davêjine ser. Çekî bi saetek du saeta germ xwî dikin. Na na waya ez zanim ê ê sîrik sîrik mes pincar tey dixwin. Sîrikê tev dikin. Sîrikê tev dikin li hev dixin ji berî torba didin. Dewê qahim dişêdin av jê çe dibe penîr. Ê divên dixin bin erdê çend ma bin erdê dimînin tişkî wiha ye. Em dikine bîdono da bîdono da dikine binê erdê. Erd hovînê erd sar e erdê ditevize tişe pê nayê. Hûn çend meha di bin erdê dihêlin? Em çar meh pênc meh binê erdê dime. Salekî jî bîne tişek nabe. Piştre hûn derdixin hûn dixwin he? Erd sar e erdê sar e ditevize dicemide. Ê xwe ta hûn dixin bin erdê ew tehma penêr jî xweş dike ya na? Erê lê. Ji bo tehma wê xweş bike hûn dixin bin erdê ne werê? Erê hop xweş dibe. Ê baş xal. Gotinek te dawî hebe moye jî bigirin. Sağ ol ser çavim ser serim. Çav nêşi xal. Xatirê te xwe. Merhaba çawa yî tu baş î? Baş im yê Xwedê selametiyê bide we inşallah. Sabe tu ku dere tu ji ku tê deri ku? Wela em diçûne zozana. Belê. Em çûne zozana me wera datînî kona datînî me tendûr çêdikirin me îja nan dipet me îja pez didot îja çêlek didotin îja me penîr çêdikir me penîr dişande Wanê. Me dişande Wanê sûçî dat me şîr dida sûçiya. Ev bû îşê me. Ê niha tu çi dikî? Niha tu çi dikî? Niha? Wela niha em nikarin îşekî bikin. Em êdî pîr bûne, em ketine. Ketiye destê genco. Genc zanin. Êdî çavê me, destê me maye çavê destê genco. Tiştê min fehm kir niha neviya digerîn. Ne were? Neviyê te ye? Ew neviyê min e. Ez xwe dikim. Werê wele min sê hev niha xwe neviyê xwe hemî jî min xwe kirine mezin kirine. Nezanin. Mezin kirine Xwedê hemî jî şikir gihîştine yê da zewicane yê dane mêr. Evana yê kurê min î çûkî peşlandik e. Ya paşlandika min e. Peşlandik yanî ê dawî dawî. Yê peşlandikê ye. Navê te xêr xaltî? Ne? Navê te, navê te? Navê me Emîne Yavuz. Emîne Yavuz e. Xaltiya Emîne tiştê me fehm kir niha karê we û neviya bigerînin, neviya mezin kin. Bi vî awî nevî ber destê we de mezin dibin ne were? Zaro dixebitin? Wela me cihê me qîj jî dane mêr, me kur jî cihê kirin. Xwedê tî kurê me tune bûn. Paşê kurê me şikir Xwedê silametiyê bide we. Xwedê çar kur dane me, me îca zewicandin, me dawetê wan kir, me eskerîya wan kir, me cihê kirin. Ema ew ê sombêşik tenê maye ba min. Ev tenê maye? Ji xwe yek dimîne. Wele ew li wa jî me xweyî ke baş e. Piçkê min qala dawetê we bike xaltê. Dawetê we çawa bûn? Dawetê wan? Dawetê we yê gund. Mesela çend roj dewam dikir? Me dawetê wan jî kirin. Çend roj dewam dikir dawetê ba we? Dawet çend roj lê dixe, govend digere çend roj? Dawetê? Dawetê gund gişk dibû yek. Dawet dileyst me çor pez şerjê dikirin. Me ancax sîtil tije dikirin, rêz dikirin. Sîtil didane rêzê goşt dipet. Ancax têra gund dikir. Me dawetê wan dikirin, dawetê her çorê jî me kirin. Xwedê zane. Cihê kirin, mal kirin, hal. Mesela lawekî xwe te zewican. Lawekî xwe, kurekî xwe, xwe te te zewican. Dawet çend roj dewam kir? Sê roj dewam kir. Me sê roj sê şeva dawetê wan dikir. Def û zirne bû ya na? Kurê me tune bûn. Îca eva Elî aşiqê kura sê roj sê şeva daweta kurê xwe dikirin. Digot bira daweta kurê min xweş bin. Got bira kurê min jinê wan dilê wan bin. Ê bûkê te ji vî gundî ne ya na? Bûkê min hemû ji vî gundî ne. Meriv in? Kura xwe anîne dilê wan ketî. Ê baş e. Em divên ser xêrê bi zewaca wan jî. Xaltî em divên mala te ava, oxira te a xêrê be, em zêde te negirin. Xwedê ji te razî be, rehmet dê bavê te be. Înşallah Xwedê dev daweta hemûya jî bimbarek be, yê zarê min jî ser. Belê belê. Sax bi mala te ava xatirê te xaltî. Belê temaşevanên me hêja em derbas dibûn pez berdan ji bo gurin wan av bidin wek hûn divînin berê xwe dan avê tî bûne wek me. Belê berxê wan jî heye me pirsî berx tê buharî wan ew dibe goyî sal nizanim çawa çêbûyî ji vistanî ew bûye. Xwe ke tu şivan e. He? Tu ne tu ne şivan e. Hela ka wer ji me re vêj çend berxê we heye ya? Bisa ez wer bate. Maşallah pir in. Merheba ji te re. Çawa yî baş î? Baş im tu te razî bi tu çawa nî baş î? Bela bela sax bi te berda ji bo avdanê. Belê. Çend berxê we hene? 16 berxê me hene. Belê. Ê îsal norê? Belê. Ne buharî ew dibin çi bo çi niha ji vistanî were bûne? Walla nizam. Îsal tişkî xerîb çêbûye? Tiştekî değişik çêbûye. Degiş bûye, devîr degiş bûye. Wa degiş bûye. Belê ev ê malê ne? Ê malê ne belê. Hûn didoşin, hûn dikin mast û penêr û. Penêr em dikine mast. Belê. Çend mîn e? Eynî 16 mîn e. 16 mîn e? Berx çend in? Berx jî 16 ne. Her 16 jî ew bûye. Belê baş e. Ê baş e em saeta te xweş qad bişte re. Qutişe razî be. Belê temaşevanê me hêja divê 16 mî ye 16 berx e li ber in. Walla. Vana çawa çêbûne xalo merheba ji te. Ser ser hatî. Ê wene? Yê me wana qaçaxî çêbûne. Lê wana ew bêwext çêbûne zanî. Ne wele. Vê buharî bi ne were. Hetanî şibatê paşê diza. Evana hêj onincayê de zane. Çima were bû vana ê sebir xwe? Dêsme de qaçaxî çêbû ev wisa çêbû. Değiş bûye însan. Hûn jî şaş bûn ne were? Erê wela em jî şaş bûn. Erê însan jî hatine guhartin heywan jî hatî guhartin. Ay wisa çêbûye. Ê baş e. Em dên Xwedê berketa xwe têxê xal. Xwedê seraz be. Belê temaşevanê me hêja. Gerê ameyê gundê Hindistanê qediya. Bi rastî jî îro pir xweş bû. Ji bo çi xweş bû? Ji ber ku ez ji germê hez dikim. Îro jî tav hebû. Bi rastî ji me divê qey buhar e. Ji ber vî hawî ez kêfxweş bûm. Serhedê hebkî ne piçkî sar e, zêdetir jî ne piçkî jî pir sar e. Lê niha wek buharê ji ber vî hawî ez kêfxweş bûm. Ji ber ku ez sermê tune me. Belê wek me got em ê bernama xwe biqedînin. Em li ku ne? Gundê Hindistanê ê girêdayî navçeya Wanê Payîzava bûn û wek me got bernama me bi dawî bû û em divên heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we gişa.